Meclîsa Malbatên Şehîdan ya Reqayê bi rêka nivîsgehên xwe dest bi projeyên hevkariyê yên bi armanca xurtkirina asta bazara navxweyî kiriye. Armanca projeyê ew e ku çavkaniyên dahatên domdar peyda bike û ev proje li ser bingeha prensîpa xebata beşdarbûnê ne ku dihêle malbat bi awayekî çalak beşdarî birêvebirina wan projeyan bibin û ji dahata wan jî sûdê werbigirin. سويت مشتل من خلال سنتين صار لي خلال سنتين احاول اسوي المشتل. Du sal berê min hewl da ku projeya xwe ava bikim, lê mixabin bi dest min neket. Ez spasiya Nivîsgeha Aborî ya Meclisa Malbatên Şehîdan dikim li ser piştgiriya wan ya me ji bo vê projeyê. Nivîsgehê alîkariya darayî ji min re dabîn kir û min gava yekem a karsaziya xwe dest pê kir. Lê belê hîn jî hin zehmetî rê li ber berfirehkirina projeyan digirin, di nav wa de pirsgirêkên avê û qada xebatê ya sînorkirî. Ji ber vê yekê ji bo misogerkirina domdariya van projeyan çareseriyên rêxistinî û darayî hewce ne. Em her wiha ji rêxistinên civaka sivîl daxwaz dikin ku malên plastîk ji me re peyda bikin. Ji salekê ve min daxwaza vê materyalê ji wan kiriye. Lê mixabin daxwaza min hîn jî bê bersiv e. ولا منظمة طاعته حتى انه يعطونا بيت بلاستيكي.